پشتی بریارا رژیما سوریه براوستاندنا موچین بسدان مامۆستا دوی هەفتەیە دا لە پارێزگا حەسەکێ و گەفاش دوورخستنا وان ji کار شەش rêxistinên Kurdî yên sivîl û mafê mirovan ew biryar şermezar kirin. Di daxuyaniyeka hevbeş de roja pênşema borî şeş rêxistinên Kurdî yên sivîl û mafê mirovan biryara rejima Sûriye birawestandina mûçeyên 581 mamosta û karmendî li parêzga Hesekê şermezar kirin û daxwaz kirin ku ji vê biryarê vegere destneda mûçeyên wan mamosta û nobetdar û karmendên Wezareta Perwerdeyê yên ku tanha rêjên birê vedbe ji ber ku ji berê de ew mûçe têra wan nake ku zarok û malbata xwe pêxwedî bikin. Herwiha li gorî daxuyaniya her şeş rêxistinan ew yek bin pêkirineka rastaqîna û zelal e derbarê mirovan ku beramberî nanê wan ew kes di şerê berjewendiyên taybet yên rejimê de wernebkar anîn. Li gorî agahiyan rejima Sûriye moçeyên bisedan mamosta û karmendên Wezareta Perwerdeyê yên ku di çarçoveya leşkeriya yedek de tevlî refên hêzên wê yên ku li çargoşeyên ewlehî lê Hesekê û Qamişlo dimînin nebûne di vê hefteyê de ji ber wê yekê ev biryar hat standin. Herwiha li gorî ku beryanha mamostayekî bi navê Mehmûd ji bajarê Hesekê eşkere kirbû ku rejimê mûçeyên 581 mamosta û karmend ji nav 705 mamostayan ku gefa beryan mehekî jî li wan xwaribû eger xwe negihînin hêzên rejimê yên li ciyayê Kewkeb yên li Hesekê wê rawestîne û tenê li pêşiya wan karmendan maye eger nexwazin mûçeyên wan bên birîn ku berê xwe bidin serbazgeha dirêj ya li Şama paytexta Sûriyê wek sezayekê li ser neçûna wan bo leşkeriya yedek ya rejimê. Rêxistinên Kurdî jî beryan ha ew biryar bilge kiribûn û daxuyaniya xwe de amaje pêkirin ku bilgeyek ji parêzerê Hesekê hejmara 403 di 27 meha ştan 2018 de hatiye der herwiha danexuyanî ku sedem ew bû ku neçûna leşkeriya yedek ya rejimê bû û li ser wan wek merc hatibû sepandin mûçe beramberî leşkeriyê. Rêxistinên Kurdî jî beryan ha ew biryar bilge kiribûn û daxuyaniya xwe de amaje pêkirin ku bilgeyek ji parêzerê Hesekê hejmara 403 di 27 meha ştan 2018 de hatiye der herwiha danexuyanî ku sedem ew bû ku neçûna leşkeriya yedek ya rejimê bû û li ser wan wek merc hatibû sepandin mûçe beramberî leşkeriyê. Rêxistinên Kurdî yên ku daxuyana hevbeş belavkirine ev in. Rêxistina mafê mirovan li Sûriye maf. Komeleya Kurdiya Berevaniyê di ber mafê mirovan de lê Nêmsayê. Komîteya Mafê Mirovan li Sûriyê maf. Hêzên Civaka Sivîl yên Kurdistanî. Desteya Zagoneya Kurdî. Navan Dalêkolînê ya Yasayî li Almanyayê.